لسر وی بابتê me mêvandariya Fadî Mirî, Serokê Ofîsa Peywendiyên Giştî ya Şepêla Pêşaroja Kurdî li Sûriyê kiriye. Dem baş Mamosta Fadî. Dem baş. Belê Mamosta Fadî, ev demek bû PKK gef li Herêma Kurdistanê li hikûmeta herêmê kir. Gefên xwe jî bi cih anî armanca aborî û ji aliyê leşkerî ve jî armanca Herêma Kurdistanê kir û ew arman jî ne tenê ya hikûmetê bû, ji aliyê aborî ve kobandora xwe li ser jiyana welatiyên Herêma Kurdistanê jî dike. PKK bi van kiryaran dixwaze çi bigihîne, nama wê çi ye û çi dixwaze? Belê dem baş xwe PKK ne tenê armanca xwe li Herêma Kurdistanê dixwaze pêk bêne, her wiha li Tirkî dixwaze li Kurdistana Sûrî PKK her yek hêza yek dezgeha çil Herêma Kurdistanê bê, çil Tirkî bê, çil Sûrî bê, li çil Eyranê bê, ev hêza hanê destpêka damezrandina xwe da ticarî tevlî refê miletê Kurd û doza miletê Kurd nebûye. Ew peymana di navbera Herêma Kurdistanê û Tirkî de û gava PKK li Herêma Kurdistanê hebûna wê nake hebe ji mafê dewleta Tirkiye êrîşî deverê Herêma Kurdistanê bike û çend cara êrîş kir jî bi rastî û PKK vê hicetê dixe destê dewleta Tirkî de bê, çil Herêma Kurdistanê bê, çil Kurdistana Sûrî bê, ji bo hûn tev dizanin ew peymana di navbera Rûs û Tirk û Amerîkan de û PKK dûrî sînorê Tirkî bikeve Kurdistana Sûrî û dîsa ew hicet çawa pêşendanê xwe da rakirina sîloganê xwe da ew armancê dewleta Tirkî pêk têne, belê belkî rasteser ragihandinê dewleta Tirkî û PKK êrîşî hev dikin, bes heqîqet dewleta Tirkî di baweriyê min de tihêzê qebûl nake çil ser sînorê wê bê, çil Kurdistana Sûrî bê, ji bo ev hêz armancê dewleta Tirkî û ev dewletê got Kurdistan parçe kirin bicî têne. Belê, wekû em zanin Serok Mesûd Barzanî dibêje şerê birakujiyê hêla sor e. Gelo eger heye rûbirûbûnek di navbera hêzên pêşmerge û PKK de durist bibe? Di baweriya me de hikûmeta Herêma Kurdistanê û cenabê Serok Mesûd wê cimîعê muhawelatê xwe bike got ev pirsgirêk bi guftûgûyê hil bibe, ji bo tim û tim daxwaza Herêma Kurdistanê û şerê Kurda di navbera hev de çê nebe, şerê birakujî çê nebe. Îro mişkila PKK îro bi dewleta Tirkiye ew pirsgirêka xwe lazim e di hundirûyê Tirkî de çareser bikin, bi Tirkê xwe cimîعê pêkhatiyê xwe destwardanê li Herêma Kurdistanê nekin, ji bo hûn tev dizanin îro wek dewleta Tirkî 23 milyon Kurd li wê derê hene, çawa doza miletê Kurd PKK dixwest weke dibêje bihêrvênê li wê derê aniha belkî hûn tev dizanin hejmara mezin miletê Kurd dewleta Tirkiye wek çawa pirsgirêka Kurd îro li wê derê zewala dixwaze wî nimûzecê dewleta Tirkî pêk anî û bicîk anî her wiha Kurdistana Sûrî jî pêk bêne û heka armancê xwelwir jî pêk hatin wê derbasî her du parçeyê diyê Kurdistanê bibe. Yani wek me ewlî jî dubare kir destpêka damezrandina wê de tevlî refê doza Kurdî nebûye, xizmeta miletê Kurd nekiriye, çi serkeftinek Kurdî hebe, çil Herêma Kurdistanê bê, çil Kurdistana Sûrî bê wê bixwaze şerê wê bike. Ti sîra nav baweriya min de di nav Herêma Kurdistanê û PKK de nîne tenê ew dijminatî, em jê re dibêjin dijminatî, ji bo Herêma Kurdistanê bi xelkê xwe ve cimîعê pêkhatiyê xwe ve bûye nimûnek li cem dewletê alemê. PKK îro pirsgirêka wê bi dewleta Tirkî ve ne li Herêma Kurdistanê ye,
پێویستە ئەو پرسگرێک دەوڵەتا تورکیرە چارەسەر بکەی هەگەر تشتێکش بۆی دۆزا وڵاتێ کورد بدەست پێخست بڕاستی وێر جەمە جهێ سپاسیێرە ئەمما چل کوردستانە سووری بێ چل هەرێما کوردستانê bê gava destê xwe ew destwerdانê bixêva herêma de birastî nakeve xizmeta miletê me yê Kurd de çil herêma Kurdistanê bê çil Kurdistanê yek pekekê وەکو ئەم زانین ئەف گەفیان ji êrişan ev nakokî ji derencamên rêkeftina Şingalê ye gelo ew rêkeftin wê çawa werê cîvcî kirin ev rêkeftin ji bo birastî niha herêma Şingalê herêmek di bin kontrola hikûmeta merkezî de ye û herêma Kurdistanê wek hûn tev dizanin herêmek stratîjî ye siyasî ye gelekî ehemiyeta wê heye û PKK jî bêguman em bêjin em nebêjin têkiliyê wê bi hejda şeعبî re hene dixwaze destê xwe deyne ser vê herêmê wev herêm weka derîkekî derbaskirina wê nake hêzê wê nake hejda şîعî bê çi ev hêzê Hizbullah bin ev ê girêdayî beyranê wava derbasî Kurdistana Sûrî bibin dixwaze îstîfadê ji wê herêmê bike û destwerdanê ser çil herêma Kurdistanê bê çil Kurdistana Sûrî bê dixwaze destwerdanê bike Belê cîvcîkirina rêkeftina Şingalê wê çi bandora xwe li ser Kurdistana Sûriye û danostandinê Kurdî bike ji ber ku yek ji mercên serekene di navbera danostandinên aliyên Kurdî de derxistina PKK ji Kurdistana Sûriye Belê derxistina PKK wek meewilî me dazanîn PKK her yek hêze çil li herêma Kurdistanê bê çil Kurdistana Sûrî bê çil Tirkî bê çil Eyranê bê pêwîst e PKK karê xwe şerê xwe li hindir wê Tirkî bike heke bixwaze tiştekî ji bo miletê Kurd û doza miletê Kurd cîb cîbênê em wek miletê Kurdistana Sûrî bê û her wiha herêma Kurdistanê jî nedurist e îro destwerdanê di va herêma de dike pêwîst e xelkê va devera bihêrê ew îdara xwe bikin hemû pêkhatiyê xwe deverê ve çil herêma Kurdistanê bê çil Kurdistana Sûrî bê eva hiceta nexê destê dewleta Tirkî de wek çawa gelek herêmê me Kurdistana Sûrî hatin kitin bin destê dewleta Tirkî de ew fesalê girêdayî dewleta Tirkî ve heta weke îro cimîعê mumarasatê xwe siyasatê xwe dijî miletê me yê Kurd dişopînin PKK birastî heta weke vê kêrîkê em nabînin îro ew dewleta Tirkî dijminê hevin ji bo PKK ji dewleta Tirkî bihtir sînorê wê diparêze ew lazim e pirsgirêka xwe bi dewleta Tirkî ve hil bike bi cimîعê pêkhatiyê xwe çi Tirk bin cimîعê pêkhatiyê dewleta Tirkî bela xwe ji va deverê dîvekê çi Kurdistana Sûrî bê çi herêma Kurdistanê bê teesîra wê tipikê neke wê li dewleta wê li cem Kurdistana Sûrî jî hebe ji bo em bêjin em nebêjin نقطك مشترك نقبة و هريما كردستان هي مشروع نتوي كردي او مفا قريدايا چه سركفتن في دريج بوي دوزا ملاتي كرد لهريما كردستاني هبه تأثيري ويناك ايجابي وقت سرما ملاتي كردستان سوري دفاقارهن هر وها بنفس الوقت سركفتنا ملاتي ما يكرد پارچه كردستاني به تأثیری ویناکی ایجابی سر آلیه دی برس فادی مرعی گلک سپاس جبوده سروکی اوفیسا پیوندی انگشتی یا شپیلا پیش روژا کردی لسوریه کوت میوانی ما بسپاس